Nîşan Dogan 11 salî ye, li Almanya li bajarê Hanoverê ji dayik bûye. YouTuber e. Li ser YouTubeê bi giranî tiştên civakî komedî çêdike. Stêrkeke sosyal medya ye. Zarokekî xwînşîrîn e, zîrek e. Kurê Deysem Doxan e û birayê hunermend Dilo Doxan e. Ji malbateke hunermend e yanî ji tirbe spî ye. Rast e zarok e lê hunermend e, şanoger e. Hunermendê skêçan e, skêçan çêdike. Li ser girîngiya zimanê kurdî klîpek çêkiriye. Tê de ji zarokan, ji bav û dayikan dixwaze ku zimanê kurdî hez bikin, bi kurdî biaxivin û tu caran zimanê xwe yê dayikê îhmal nekin. Kepikan lêxin, peyvan derêxin, Kurdî şêrîn e, wêhna metîn e, Kurmancî xweş e, jîncê diweş e, Ziman sirişt e, welat bihişt e. La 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 la, la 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 la. Were bixwîne dîrok şêrîn e, ger hêj dilzam e, ger wan xemdam e, bila Hevalê me Hêmin Abdullah diaspora jî programa diaspora jî li ser nîşan û malbata wî çêkiribû çûbû mala wan serdan serdara wî kiribû tiştekî xweş di navbera Hêmin û nîşan de çêbûbû Hêmin xwe kiribû şûna mîvan û û nîşan pirs dikir û pirsa herî xweş çi bû ji Hêmin dikir digot tu çima ewqas qelewî Hêmin çi digot Hêmin Abdullah digot ji ber ku ez xwarinê gelek dixwim Ez ewqas qelew bûme lê tu weke min neke yanî. Bav û dayikên min ji min re negotin xwarinê kêm bixwe. Bav û dayikên te bira ji te re bêjin xwarinekî kêm xwarinê kêm bixwe ji bo ku tu qelew nebî. Mala û ava we temaşe kir heta sibe saet heftê êvarê di xweşiyê de bin û.